Biryara di meha bê de serokê Tirkiye serdana Rûsyê bike û pêşhateyên dawî li navçeyê û bi taybetî rewşa Sûriyê bi botên regengeşê bike. Ofîsa Rojnamavanî ya serokê Tirkiye di daxuyaniyekê de îro ragihand ku biryara di heştê Nîsanê de serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan serdana Moskoyê bike û bi hevşanê xwe yê Rûsî Vladimir Putin re bicive. Serdana Erdogan bo Moskoyê hevdemê wê yekê ye ku behsa avakirina navçeya aram li ser sînorê Sûriye û Tirkiye tê kirin ku Tirkiye dibêje dive ev navçe bi serpereştiya wê be û li jêr kontrola wê de be ew yek jê bi heman ahengiyê li gel Washingtonê lê tanoha şêwe û hûrguliyên wê navçeyê nehatine eşkere kirin û tu pêngavên praktîkî ji bo wê navçeyê nehatine avêtin. Rûsya jî ragihandibû ku ew hewl didin ku navçeya aram bi hemahengiyê li gel rejîma Esed were avakirin, nexwasim ku rêkeftineke berê bi navê rêkeftina Adana navbera Tirkiye û rejîma Sûriyê de derbarî parastina navçeya sînorî navbera her du welatan de bi korbûna 5 kîlometreyan ji bo navbera PKK û liv û tevgera wê heye. Di meha borî de jî civîneke Rûsî-Tirkî li ser astayeke bilind hate li darxistin ku tê de behsa şerê terorê li Sûriyê û pêşhateyên Sûrî nexwasim piştî rangihandina serokê Amerîka Donald Trump beneyaz vekişandina hêzên xwe ji Sûriyê.